Gelê Musulmana wextê ser xwarinê rûnişt sinete goyek bê Bismillah. İnsan bêje Bismillahirrahmanirrahim ew jî zerer nake. Karê bê Bismillah jî karê bê Bismillahirrahmanirrahim jî. Eger bi dest xwarinê kir û ji bîr kir go bêje bê Bismillah, sinete go bê Bismillah fi ewwelihi ve axirihi. Bê serî de jî sonê de jî ev navê Xwedê ez xwarinê dixwim. Û wextê xwarin xwar sinete ji ber xwe bixwe. Ji nîvê tebaqê nexwe. Û sinete go pif neke xwarinê. Wextê xwarina xwe jî xilas kir bi kurtasî bi elhamdulillah. Eger zanibê bêje bi elhamdulillahi allezî at'amena ve seqana ve cealena minel muslimîn daha bi xêrtir e. Yani bi ya Rabbî te em dane xwarin, te em dane vexwarin û te em kirine Musulman, ya Rabbî em hemdê te dikin, di vî şiklî jî bêje xêra wê bêtir e. Evana hinek ji adabê xwarinê ne.